Temaşevanên hêja em ji rewşa Şêxmeqsûd û Eşrefiyê dest pê bikin ku li wê derê niha şerekî giran rû dide wekî agahiyên ku vê gavê ji me re tên. Pêşî hêzên girêdayî Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Veguhêz êrîşî noqteyên asayîşa Helebê kirin. Li wê derê du endamên wan birîndar bûn. Di çarçoveya vê yekê de asayîşê bersiv da van êrîşan yên ku bi ser her du taxan de hatin. Di van kêliyan de li gor agahiyên ku me wergirtin şerekî giran niha di navbera her du aliyan hêlekê asayîşa Helebê û li hêleke din jî çekdarên Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Veguhêz li derdora her du taxan rû dide. Li gor agahiyên ku me wergirtin Bîner Nejad van kêliyan de di derdora her du taxan şer berdewam e. Vê bûyerê jî ji saetên piştî nîvro dest pê kir ku hêzên ewlekariya hundirîn a Helebê ragihand li dijî xaleke kontrolê ya hêzên wan li çerxereya Şêxan êrîşeke çekdarî pêk hatiye. Hêzên ewlekariyê diyar kir ku komên girêdayî Wezareta Parastinê êrîş pêk aniye û di encamê de du endamên asayîşê birîndar bûn. Piştî êrîşê hêzên asayîşê daxuyanî da û piştrast kir ku hêzên wan karîbû êrîşa komên girêdayî Wezareta Parastinê têk bibe û amadebûna xwe ji her gef an jî provokasyoneke nû re piştrast kir. Herwekî diyar kir ku ew di çarçoveya mafê xwe yê parastinê de û pabendbûna xwe ya li pêşiya berfirehbûna çerxa şer ji bo ewlehiya sivîlan û parastina derdorê dide. Heman demê teqez kir ku ew ê li hemberî her êrîş an provokasyonan bê bersiv nemînin û hemû tedbîrên pêwîst bigirin da ku ewlekariya welatiyan misoger bikin. Li tenişta vê yekê Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk ragihand, ev êrîş ewlehiya bajar û jiyana sivîlan dike armanc. Her wekî nîşan dide ku hikûmeta Şamê nikare komên xwe kontrol bike. Qesedê berpirsyartiya van êrîşan dixe stûyê hikûmeta veguhêz û wê wekî berpirsyar ji encamên evî şerî dibîne. Ev dîmenên han vê dawiyê gihaştine ber destê me bîner neja wekî ku hûn dibînin di derdora her du taxan çekên giran ji hêla çekdarên hikûmeta veguhêz ve têne bikar anîn wekî ku niha hûn temaşe dikin hawanan davêjin nava taxên sivîlan li gor agahiyên ku me wergirtin sê sivîl di encama van topan de birîndar bûne vê gavê li nexweşxaneyê tên dermankirin. Li tenişta evê yekê jî hêzên ewlekariya hundirîn rê nadin van çekdaran ku bi pêş ve werin û bersiveke tund didin van êrîşan. Berî niha jî gotibûn ku ew ê rê nedin tu derbasbûneke bi darê zorê ya li hundirê van taxan. Wekî tê zanîn beriya niha di roja yekê Nîsanê de peymanek di navbera Meclisa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û hikûmeta veguhêz de hatibû îmzekirin ku 14 bendên wê hebû. Ev êrîşên han yên ku niha lê temaşe dikin wê peymanê rasterast binpê dike. Çimkî yek ji bendên wê ew bû ku gerek şer di wê derê de çênebe lê ev cara duyemîn e ku çekdar bi awayekî rasterast vê peymanê binpê dikin.